Erê maye qewmê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Em xortin Merya û keywît revîn Dîn îman û xalîman her niştiman Dîn îman û xalîman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şîran Ba bi xwîn neşî bikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşî bikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Xortinûn tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Bînerên hêja êvara we bi xêr û xweşî be. Xeleka îşev xelekek taybet e. Em ê li ser bîranîna sêyemîn a salvegera Şêx Ebdulqadir Xeznewî rawestin. Ez bi navê xwe û her wiha bi navê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd Rojavayê Kurdistanê bi xêrhatina malbata wî dikim. Şêx Mubarek Xeznewî, Doktor Muslih Xeznewî û her wiha heval û hogirên wî. Ez ê di destpêkê de hewl bidim hinekî bi kurtayî li ser belê xêrhatin mamosta Mubarek Xeznewî. Ez ê hewl bidim di destpêkê de hinekî bi kurtayî li ser jîningeriya Şêx Ebdulqadir rawestim. Şêx Ebdulqadir Mihemed Masûmê Şêx Xeznewî li gundê Til Marûf ê ku dikeve Rojhilatê Qamişlo, Rojavayê Kurdistanê di çardehê meha yekê 1948 de hatiye dunê. Bavê wî Şêx Mihemed Masûm Xeznewî bû û malbata Xeznewî jî wek hûn zanin malbata Kurd bû, seraserî Kurdistanê bi nav û deng e û her wiha di Rojhilata Navîn de. Bavê wî ne Şêx Masûm sala 1958 de çû ser dilovaniya xwe, Şêx Ebdulqadir paşî wê jî mamê wî Şêx Elaeddîn û her wiha birayê wî yê mezin Seyfedîn jî ew li ser hest û bîr û baweriyên netewî û hezkirina Kurdistanê xwedî kirin. Şêx Ebdulqadir xwendina xwe ya seretayî her wiha û zaroktiya xwe jî li gundê Til Marûf qedandiye û dibistana navîn jî li bajarê Qamişlo, paş wê jî çûwa dibistana a bilind a şerîetê li bajarê Helebê bi dawî kiriye. Paş wê jî dibistana bilind di warê dîrokê de ew jî ji paytextê ji Zangoya Şamê ew jî qedandiye û pişt wê re jî xwendina xwe ya bilind di warê perwerdeyî ew jî li Helebê di sala 1985 de paş wê bal Qamişlo tê li wir mamosteya ziman dike û her wiha jî kar û xebatê xwe yê netewî dike. Ji ber wê yekê jî rastî gelek astengiya tê. Di sala 1979 de rejîma stimker biryarê dide wî koçberî bajarê Reqayê bike ji ber çalakiyên wî yên netewî. Şêx Ebdulqadir yek ji wan kesa bû bi rastî ê ku yekemîn kes tevlî şoreşê bû. Yekemîn kes bû ê ku tevlî şoreşê bû û her wiha alîkar û pêşkeşvan bû ji ciwanên Kurd re di destpêka şoreşa Sûrî de demê ku hingî şoreş bû bi rastî. Ji ber wê yekê jî bi rastî gelek astengî û zehmetî hat. Yek ji wan jî demê di 2000 Nîsana 2011an de hat revandin ji bal îstixbaratên leşkerî yê rejîma Be'es. Şêx Ebdulqadir yek ji wan kesa bû ê ku biryara Qamişlo damezirand, ê ku tê naskirin bi navê E'lan Qamişlo a ku ber bi nûjenkirina civaka sivîl diçû. Di mixabin di 2013an de ê Nîsana 2013an ji ber wan zehmetî û astengiyên ke rejîmê jê re ew dikirin, neçar ma ji welat derkeve û bal bi Tirkiyê ve çê demekî li Stenbolê bi cî dibe. Paş wê jî diçê Batmanê. Li Batmanê jî di sala 2018an de mixabin li wê derkê bi nexweşiya pençeşêrê dikeve û di 29ê Adara 2018an de diçe ser dilovaniya xwe û termê wî jî diçe gundê wî cihê pêranîna zaroktiya wî Til Marûf. Li wê derkê jî li cem bav û kal û mam û birayê xwe tê veşartin dilovaniya Xwedê li hemûan bê û cihê wan behişta rengîn bê. Belê temaşevanê hêja em ê ji malbata wî dest pê bikin. Cardî dubare mamosta Mubarek Xeznewî û her wiha Doktor Misleh Xeznewî hûn bi xêr û ser çavan hatin. Ez li vir dixwazim hinekî em ji wir ji malbetê dest pê bikin mamosta Mubarek. Malbet û her wiha bandor, bandor, rol û bandora malbetê em bibên Şêx Seyfedîn bû, Şêx Ehmed bû, Şêx Masûm bû li ser Şêx Ebdulqadir. Hûn karibin hinekî bê zehmetî li ser wê em rawestin. Êvar baş, zor spas ji Yekîtiya Nivîskar û Rojnamenûsê Kurdê Sûriyeyê dikim, Kak Xurşîd û taybet jî û hemî Serokê Yekîniya Nivîskara Kak Ebdulbaqî Hesênî û de Mamosta Îbrahîm Yûsif û hemû ka dikim, spasiya we dikim. Got ev derfet we da me ku em karin îro ser cenabê Şêx Ebdulqadirê Xiznewî biştexilin. Ewî digot, digot bêjin em Estaz Ebdulqadir Xiznewî. Çima estazê tarîx im. Hijkirina wî na ji ilim re hebû. İnsanekî ilimxwaz bû. Xwe ser ilim kir. Yani me terbiyeta Şêx Ebdulqadir Rehma Xwedê lê bê, rehma miriyê me hemika bê û şehîdê Kurd û Kurdistan bê. Em karin bêjin Şêx gelekî însanekî dixwend û xwendevan bû û teqîba tarîxê dikir ji bo wilo jî ewî dixwest bibe textor ema wa kurê wî na Muslih li vê dê ew bû textor. Bes piştî wî na tarîx kete dilê wî de. Ser Riya bav û kalê xwe meşî. Gelek miletê me dibêjin Mela Xeznewî însanim şêx bûn, neqşebendî bûn. Bes Mela Xeznewî ti carî kurdiyatiya xwe eşkere nedikirin yanî. Çi di riya îşê xwe yanî dikirin bi bi nehişkere dikirin. Seydayê Cegerxwîn û Celadet Bedirxan Beg û hemî dihatin Misaleke piçûk e ji we re bêjim wadê ku Seydayê Mîr Celadet Bedirxan Beg Şamê bû, Seydayê Mela Mistefayê Lîlîkê li cem bû ku Mela Mistefa xetê te erebî gelekî xweş in, dikarî bê ji min re vê deftera xweybûn nû bikê. Di nivîsênê digihê navekê dibe Ehmed Murad. Mela Mistefa sekin dibê Mela Mistefayê Lîlîkê sekin dibê me begê min, mîrê min. Ehmed Murad kî ye? Û kurê şêxê te ye. Min Şêx Ehmed Xeznewî min navê kurê Şêx Mela Murad e. Ca Şêx navê xwe nivîsand Ehmed Murad. Gelek yanî hena ser vê em karin şahdebûnê bidin ser vê na jî Seydayê Mela Mihemedê Mela Reşîd jî şahdebûnê karê bidê rehma Xwedê li hemka bê û kak Îbrahîm Yûsif jî va tişta hemka zanê. Mamosta Ama herî tey dixwazim li vir lêborînê min dixwest ew bandora malbetê yani em bibên Şêx Seyfedîn bû, Şêx Ehmed bû, Şêx Masûm bû rola wî ji ber ku demê Şêx Ebdilqadir bavî çû ser dilovaniya xwe piçûçik bû. Wê demê birayê yê mezin Şêx Seyfedîn bû. Ewana hinekî wek gotî Ew kewî kirin, ew hestên netewî, hejkirina Kurd û Kurdistanê di hundirûyê wî de çandin. Hinekî ew rola wan, bandora wan hinekî min dixwest li ser wê. Kak Xorşîd ez digihame wê bandorê, ez ji wir ez diçûm yanî piştî wê ne bibûre. Piştî wê ne Şêx Seyfedîn hat. Şêx Seyfedîn jî gelekî çewravî weke dibêjê dorayî fireh bû. Li gel Doktor Nurî Zaza rehma Xwedê lê bê, Doktor Nafiz, ez te bibêjim Bedirxan Beg Şêx gelekî tesîreke mezin Şêx Seyfedîn lê kir ji bo kurdiyayetî. Mîsaleke piçûk ez ji we re bêjim madê ku Doktor Nurdîn Zaza xwe re şihande ser întixabatê yanî parlamenta Sûrî wî Şêx Ebdulqadir digot digot ê ku dengê xwe nedê Nurdîn Zaza ne ne haşa haşa Yani gelekî dixwest xortaniya xwe wadê ku hate Swîs hate Fransa 1982 de wadê ku ha ga Fransa ez hate hate cem Fransa wî zaten wî eşem me Fransa Fransa ku eliz doktorun din zaza bimînim bibînim em rabûn swar bûn trenê em çûne Lozan Lozan em di şeva cem doktor Nurdîn ma rehma Xwedê lê bê sembolekî Kurdî bû û gelekî tesîra di çûn û hatina wî na li gel Şêx Seyfedîn de. Yani Şêx Seyfedîn çûna wî na 1970 mutemerê yekbûna Partiyê Kurda li Kurdistana Iraqê bin bin Seha Berzaniyê Nemir de ev ev hemî tesîreke mezin ser Şêx bû. û ev tesîra Şêx Seyfedîn insanekî em ê taybet em ê dest pê kin Şêx Seyfedîn insanekî welatparêz bû insanekî xizmet dikir çil Beyrûdê bî li Beyrûdê wadê got Şêx çû li cem gelek Kurdê me yî Libnanê êgo ma naskirî ne heta roja îro jî Rabita Rabita Kurdî Şêx Şêx îştira kir tesîsa wê de û hatina wî nayî Qamişlo û civa civîk civa civatê wî nayî li Tilmarûf bi şetranc leyistin ne civatê setrancê bûn wela civatê siyasî bûn. Tê bîra ez piçûk ma zaro ma çûm dadim şêx jî bare bû dayî min. Yani em ê bêjin Şêx Wadê ku Şêx Seyfedîn alet kat yani mekîna nivîsandina zimanê Kurdî bi Latînî Şêx ji ji Beyrûdê anî û şanda Kurdistana Iraqê di ya Xabûr de. Ev yek. Wekî dî jî dan û standinê wî gel qiyada Kurdî hemî giya bû. Em ê bêjin Wadê piştî neksa heftê Îtîfaqa Cezayir hatina wan a Qamişlo Rehma Xwedê lê be Samî Abdurrahman hemî li cem şêx bûn. Ev jî tesîra Şêx Seyfedîn û Şêx Seyfedîn wî Tirkî bû. Tesîreke mezin Şêx Seyfedîn bazda Tirk jî bo xatirê Hizam Hizam Erebî got çêbû. Şêx Şêx Seyfedîn bazda Tirkî jî bo xatirê adê got dahamê dahamê mîro û ew kirine hepsê de Şêx Seyfedîn jî bazda heftê heftê siya da wî bazda Tirkî. Şêx Ebdulqadir ma devsavî şopavî şopavî girt û di vê rê de meşî Şêx Ebdulqadir. Wekî dî jî alî alîkariya û alîkarî însanî ve daîmen Şêx mewcûd bû. Seyara xwe kemîn û seyara xwe kemî dikire bin xizmeta dermanê ji bo xatirê şoreşa Kurdistanê. 76 de heftê marûf ev tiştê hene ez karim ji we re bêjim tesîra her du şêxa jî çi Şêx Seyfedîn bêjî çi Şêx Ebdulqadir jî bêjî şer Şêx Meşûq çêbû divê divê alî ve. Belê kerem kem. Kak Xorşîd dengê te nayê. Got em ê li ser wan mijare jî rawestin. Mêvanê me jî û hezkiriyên wî, dost û hevalên wî jî gelek in. Em ê li ser wan mijare jî rawestin. Doktor Mezher Xiznewî. Muslih, Muslih. Muslih ez li gorînê dixwazim bavê we dihat naskirin gelekî ji xwendin û perwerdekirinê hez dikir. Û 5-6 xwişkê we jî hene hemû jî dibistanê xwe yê bilind bi dawî kirin. Dice em dixwazin ser vê mijarê hinekî hezkirina wî û alîkariya wî bi we re ji bo meselên xwendinê wan e û herwiha jî çi velehî bavê we li dûv xwe hişt Şêx Ebdulqadir Şêx belê fermo. Êvara we bixêr û ez gelkî spasiya we dikim ku ev programa hewa çêkir we dawetî me jî kir em tiştê ku li cem heye cem me heye em bidine xuyakirin ji ji xelkê me re cewanibin ji şexsiya Şêx Abdulqadir rehma Xwedê lê bê rehma Xwedê li miriyê me hemû kabê. بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الشيخ عبد القادر رحمه خدي لي بي وقبا امام قوت قوت خست بيجنا دستاس بس تقولني ده شيخ شيخ زراس تازيه بربو قامشلو شوشكايا خوا بلكي شوشكايا ما بس يعني ji me re digotin gelkî gelkî hij xwendinê dikir û hij ilm dikir û tabî ilm yanî deriyê pêşketinê ye û deriyê tu bigihê pêşiya mileta hemûka. Gelekî heta yanî wed'ê zirûf dirûma wana dizanê zehmet bû di xwendinê de di wî çaxê de 58 de heta pêşiya bidayetê xwe de diger wilo de jî wîna daîmen yanî xwe dijdan ku bigihê xwendina hanê Dizanê yani medresa şer'î mewcûd bû til marûf bes wîna dixwest alîkî dî bistêne yani dixwest şer'î jî malê bistêne û aliyê ilmê dunyewî ji ji medarisa bistêne û wilo di serî de bû no bê doktorekî xidmeta milet bikê nexweşa derman bikê dizanê ilmê dixtoriyê ilmekî gelkî yanî qedre teamlê bi rihê insan re dikê û çiqa xweş xwe tê Ez di vî vî alî de me di vî karî de me çixayek kêfxweş dibe xwe ku yek nexweşekî rehet dike ya dizanê in welat de nexweşek piştî 10 sala em ê ne ser çixara çixara bo dixê dizanê ew çixara piştî 10 sala wê wê muşkile ha jêrekê wê problema ha jêrekê te wîna ji wê çixarê xilas dike dizanê te te tişkî gelkî baş kir. Di dermna got tu dîrasata dixwênê ser inu wallah ev nexweşiya hanê nexweşiya şekir ez di mecalê şekir de dişixulim got tu wê nexweşiyê jê dibê ew dikêm dikê di vî nexweşiyê hanê dilî wî paqij dikê tu te emrî dirêj dikê me teban îmana min tên û emr destê Xwedê de ye welakin Rebbil Alemîn jî min re edewat xuliqandine ku ew emrê got dirêj dibê di vî zemanê hanê de Ew edewat û ew karê me ku em dikin dixtoriyê de wî emrî dirêj dike. Peçika xweş e yanî ew şorê ha bê Şêx Abdulqadir xwest wî tiştî bike. Te ji te te hinek got ser xwendina wî na û te'ba wî û tiştê ku kir yanî gelkî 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 ezibî heta hew yanî çend çend gotin gotin ew gotin gelkî wê sehil bû yanî bes xwe got te werê karê ku kir û û dikarê bê تضحيات وصراعات وكر حتى هاويت شي قلكي مزن بو او گوت گوت اول تر معروف خوند پشتر القام شو بمدارسي قام شو خوند شو مدارسي حلبي زحمتي قالك ديت شو حتى مدارسي حلبي وظروف نشيد بو نكاري بو هري و يعني ونحمو وضعي ملت زانن بيتشاو وينجي تقالوا له يعني قويم بو ودادو واصرارك جمعها بانه بقه درجه كده. Merhelek ser derbas bû sanewî de gelekî zehmet bû. Wîna hiş fir'ê ilmî dikir ji bo ku bê doktor. Gelekî tumuhî doktorî dibû. Li zuruf tiştên mueyen zurufên mueyen çêbûn ilmî dixwend li Ewropa fec'eten meyzan ku bû edebî li medresa Umer bin Xetab ya medresa Umer bin Xetab amê min ji min çêtir zanê ew jî yanî tiştekî gelekî xweş e ji Şêx Masûm re rehma Xwedê lê bê kalkê me medreseke milet da xwendin bê pere ez dibêjim belkî amê min çêtir zan bê şer'î jî hebû û fir'ê edebî hebû lê ilmî lê nebû. Amê me Hesam tê we? Belê belê berdewam ke belê belê. Wextê ku çû medrese fir'ê edebî kalkêm Şehradîn we'd daye de inu bixwêne û ez ê te şiyênime Stenbolê. Gelekî kêfa wî hat got here Stenbolê û tu bixwênê ber got zanê edebî nikare li Sûrî bixwêne qey li Stenbolê çêdibû. Welakin Şêx Eladîn rehma Xwedê lê bê wefat bû sala ku bekalorya bû sala sefê 12 bû. Fe ew hilmê wîna mir bi wefata Şêx Eladîn. Û amên vêce got ku wî hingê vêce bû edebî ke hijêkirina tarîx kete dilê wîna de û kete tarîx xwend cama xilas kir. Piştî ku cama xilas kir tumuhatî bilind bûn hat tedrîs kir. Wek got te got bî qerarekî teessufî çû Reqayê ew jî ji ber ku dîfaa hiqûqê mezlûmîna dikir û ser serê va mezlûmîna teban qerbûna ewla bil marûf dîfaa hiqûqê şabê xwe yê kurmac dikir û bi keramê keramet û ewna birine Reqayê di wê dê de bêje çîrokeke wîna yanî gelkî cîhadê heye ji bo ilim û çû xwe diplom teehîl terbewî li Helebê secilan û tedrîs dikir li Reqayê û dihate Qamişlo ziyareta ehlê zarokê xwe û çû til marûf û dora til marûf erdê xwe dimeşand. Yanî cîhadeke gelkî mezin bû û di wê cîhadê de jî dizanê umurê wî neşata wî Kurdî hebû yanî. Fa di vê fitrê de diplom teehîl terbewî stand û tumuhatî hebûn bû zêdeyî wilo jî bistêne welakin meşaxil û zurûf û heyat zehmet bû nekemiland dixwest bigihê doktora. Bêje evna lem heke biçûk ser heyata wî dîrasî zê bêje muwaqifin hene muwaqifê ku dine xuyakirin bêhijêkirina wî ne ji ilim re çixa gelekî mezin bû. Ewel mewqif ji min re tê gotin yani ez çûçik bûm got te kir amê mubarek belkî zanibê got ez kirime medreseyê amrim 4 sal bû. Til Marûf yani 4 sal bû Til Marûf ne rewda hene ne diyam carê ji min digot digot çend çend te mistir bû. Ez bi kurê amê xwe Ziyad re kurê amê Şêx Seyfeddîn ez pê re çûm medresê ew du sala ji min mistir bû. Fa hingî hiş xwendinê dikir ez birme medresê emrê min 4 sal. Di 75 de ji hejekirina xwendinê rabû em birine Qamişlo mara me bire Qamişlo. Ji bo ku cewê me bî bîa me bê bîa ilm. û ji bo keçik xwe kem hebû dixwest wê bike medresê de ê nebû li Til Marûf medrese. Rabû çû Qamişlo ji bo bikeve medresê de û keçik di 75 de bikeve medresê û ji mala xizne wî yanî wed'ê me wed'ê me marûf bû yanî ne bikeve medresê û emrê jî 4 sal bû xwedê kete medresê de û kire medresê û emrê 4 sal. Fa hejêkirina ne dihate xuyakirin di vî mewqifî de. Yê mewqifê duwa carkê wî ji min got belkî 70 80 de 70 80 de wadra dev ji berê xwe da talîmê dev ji zîraetê bi şeklekî teqrîben şibih kullî berda. Zîraet jê re erdî hebûn û zîraet jê re pere bêhtir tanîn û heyata wî xweştir bû. Xwe kire tedrîsê de belkî wîngî nizanim bû tê bîra we tedrîs bi saeta bû tesbît nebû yani nahiya madî ne gelekî welakin ji min got goya nî dizanê çima ez çûcik jî min got zanê çima min berê xwe da tedrîsê got ji bo ez cewê teelîmî di malê de ji we re çêkim. Em wextê ez bi ser zîraetê bim ew irtibata we bi ilm çênabe. Ez dixwazim irtibata we bi ilm çêbe û bilexes ez dixwazim irtibata xwe te bi ilm re çêbe. Fa ev jî mewqifekî ez ez ser hijêkirina wî naje ilm. طبعا موقفê siya موقفê siya avê min daimen daimen ez hê zarok bûm وبيت دكتور محمد مصلح الخزنوي اخصائي في امراض القلب وجراحه القلب ev عباره ji min re digot heta got min de rexise xan انه ez doktoriyê bixwînim. Ew jî taban ji ber got hûn zanin yanî hemû em hemû zaroyê Sûrî ne û heta belkî mujtemaatê me şerqî dewle ya û tib ew na reqema yekê ye di ilm de ê go şatir be jî be divê vê tib bêne fegelkî ser vê vê dina derkisa û navê me daîmen zekran dixtorî û taban ji xwehke min re jî ya mezin jî digot xweşka mezin doktora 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 yanî hingî ew hijekirina wî na ji dixtoriyê re hebû ji ilm re hebû. Mewqifê dî jî di di 1986 me bekalorya dixwend. Me netîceke baş anî yanî elhamdulillah ez ês 50 ser Hesekê derket. Min jê re got wala wilo nîqaşek cîdalek name de çêbû min got ez ê herim mufadê ez ê edeb îngilîzî rexba ewil nivîsê min henek lê kirin. Got çi tu edeb îngilîzî secdê nim got a got na ez ê êm te re mufadalat ez ê secdê nim. Hat min re hate Şamê mufadala secdan bin stê xwe ji bo got zanin bê nû ez neherim edeb îngilîzî jê re bisecdê nim ala esas min tib ya ewil e. Taban ya el ehem vêja hijêkirina ji xwendinê re hijêkirina ji xwendina keçika. Yani gelkî israr cem wî hebû nû keçik muteellim bê û keçik cahil nemînê. Ber ku keçik cizek ji mujtemeyê me ye, cizek ji dewra wê ne gelkî mezin heye di tetewurê de û teqedumê de xwedê ku keçika me ne pê ne bi ilm bê û pêşke ne pêşketî bê mujtemeyê me yani silahekî gelkî qewîn wenda dike. Fa xwe em hemû yani cemî karê xwe kirin ku bidê xwendin û elhamdulillah yani di wî zemanî de zemankî zehmet bû ser keçikê ku bixwînê keçikê me hemû xwendin hemû ka jî yani êgo hendesê stand êgo şerîa standin êgo edeb îngilîzî bêje ez ê ser yekê ji we re bêjim xwe kem haya bekalorya xilas kir û zewicî û dev ji xwendinê berda yani piştî ku bavê min wefat bû ji bo ku bavê min hiş xwendinê dike çû israr kir emrê nan hat ew ne malî 82 ye 82 çû secilan şerîa bajarê Adiyaman Tirkî ziman nîne رغم ذلك اصرار kir بس got ji bo ez hilmê bavê xwe xwendinê ez ez bê pêk bikim û û dizanê keçika pîreka emrê wê na dor 40 salî bê zarok hena ziman nîna niha elhamdulillah bi qey ez neşaş bû sala siye. Belê. Em gelek gelek kêfxweş in dest û hestên te sax bin û bavê we ez dixwazim ji bînera re temaşevanên hêja re bibêjim xewna wî bû bibê dektor û xewna wî we we pêk anî. Naam. Birakî mî biçûçik jî heye niha dixtoriyê dixwînê sala pêncayê. Ew jî ji bo bavê min hendesê dixwend çû xeyran ji bo bavê min bû. Her serkeftî bin, her serkeftî bin û ez li vir dixwazim wek têbînîkê temaşevanên hêja li gel me jî heval û hogirên rehmetî hene dixwazin ji welat tevlî me bibin û hûn zanin ji ber pirsgirêkên teknîkî li gel wan e Em lêborînê dixwazin ji wan mêvanê me nî stûdyo de em ê derfetê bidin wan destpêkê. Mamosta Feysel Fermoka hevalên kontrolî eger me re amade ye amade bê û herwiha parêzer Mehmûd Omar. Belê. Hevalê me yê kontrolê ez hêvîdar im Parêzer Mehmûd belê. Mamosta tu di riya Skypeê re spas ew pirsgirêkên teknîkî li gel we hebûn. Spas kek Evdal di li ser teknîkê ye bijî. Ez dixwazim ji xwe bixêrhatina we dikim Mamosta Fêsal deng tê te? Mamosta Fêsal dengê min tê te? Mamosta Fêsal dengê te dibe deng tê te? Hêvîdarim hevalên me spasîk taybet ji bo hevalên me yên teknîkê de mamosta Abdulbaqî Huseynî û herwiha mamosta Abdalxan spasîk taybet ji bo wa jî îro me re zehmetiya dikişînin. Dengê kek Fêsal nayê heger hûn karibin çareser bikin heger na Mehmûd Omer derbas kin parêzer Mehmûd Omer heta bi hêviya ke ew karibê. Pirsgirêkên teknîkî li gel xwe çareser bike. Dengê te nayê mamosta Feysel. Dengê te nayê mamosta Feysel. Kek Ebdal gon karibin parêzer Mehmûd Omer derbas bikin. Bi hêviya ke Kek Feysel çareser bike pirsgirêka dengê li gel xwe. Mamoste berdest baş e mamoste Fêsal em lêborînê dixwazin. Her wiha em berçav jî dibin pirsgirêkên li gel wan. Hêvîdar im hûn karibin wê pirsgirêkê çareser bikin. Ez ji bo em demê ew nebin. Mamoste Brahîm Yûsif, mamoste Brahîm Yûsif gel me ye, mamoste Hewas Mehmûd. Belê. Mamosta Fewaz dengê te nayê. Mamosta Fewaz dengê te nayê hêvîdar im. Ez dixwazim ji xelkê me nê kontrolê gekaribin Mamosta Brahîm Yûsif, Mamosta Hewas Mehmûd derbas kin. Bi hêviya gekaribê kek Fêsal çareser bikê. Belê. Mamosta Bavê Şêro. Bavê Şêro li gel me ye tu dengê min dikê? Ha belê belê. Belê. Belê Êvar mamosta. baş, êvar baş, êvar baş. Em ê bi we re hinekî ew kî bikin, bi hêviya ke karibin hevalê me nî hundirûyê welat pirsgirêkê xwe çareser bikin. Hûn yek ji wan kesên Mamosta Abdulkadir hûn yek ji wan kesên kevne bûn ê ku di nav tevgera siyasî a Kurdî de. Ji ber wê yekê jî hinekî têkiliyên Şêx Şêx Abdulkadir bi we re çawa bûn gelo? Ger ez neşaş bim ew tevlî tevlî beşek ji partiyên me jî bûbû ê ku tevgerên Kurdî. Hûn karibin hinekî li ser wê ew ê ji me re deng bikin. Bi zehmet. Pirs ji min re ye mamosta Xurşîd? Belê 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 Şêro mamosta Abdulkadir pirs ji we re ye. Eger te deng nekiribê ez dikarim dubare bikim cardî. Na min fêm kir pirsa te. Fermo fermo. Pêşî rêz û silav ji te re û ji mêvanê te re taybet gelek silavê min ji malbata wî re hene ji kurê wî re û ji birayê wî re. Şêx Abdulkadir ez dixwazim wilo qonaxna ez bêjim Şêx Şêx Abdulkadir Ebû Mislah gelekî wextê yek ser biştexilê ku de yekî hevdû dîtiye û civat û û atîsamat û muzaharat û karê siyasî û derê ha bes ez dixwazim yanî wilo lemhek biçûçik yanî hinek di hinek qonaxa de ez ser ser bêjim. Taban ez wî em arifîn ser hev siyasî yen wek wek ez jî karê siyasî min dikir û ew jî gelekî mijûl siyasîkî kem bû berî me ketibû herekê de û muhtem bû bi qediya miletê xwe û pêre jî qedayê însanî û ê îçtîmaî. Nêrîna wî siyasî fikrî wî fikrekî yesarî bû bêhtir li aliyê kesê tebeqa kadeh disekinî bêhtir yanî. Ew çi tiştê herekê de çê dibû dilsoz bû ku inu tevgera kurdî nêzîkî hev bibe, partiyê wê nêzîkî hev bibin. Daîmen nêzîkî wa şexsiyata di hereka kurdî de, di ehzabê yanî her şexsekî di partîkê de nêzîkî wa kesa bû ê ku mewaqifî wîna didîtin mewaqif nemêranî li cem hene, xaseten mewqif ji rejîmê yanî û îltîzama wî şexsî yan wê partiyê bêhtir bi qediya miletî wîna û û bi qedayê însanî yanî. Destpêkê de wextê min dît dostê Îttîhad Şabî bû. Hingî Îttîhad Şabî bi seroktiya mamoste Selah Bedreddîn du yanî elaqatî wî bi partî re jî bi şexsiyatan re hebûn we xaseten bêhtirî bêhtir û heta wefata wî jî wefata mamoste Smaîl Umer. Gelekî gelekî dostaniya wîna bi Sta Smaîl Omer re hebû. Smaîl Omer hingî taban partî bû yanî. Tensîqek neqeba me û ez jî partî bûm, tensîqek neqeba me û Îttîhad Şabî de di sala 1980 de çêbû. Gelekî yanî karek dikir ku nêzîkbûnek neqeba me de çêbibe û gelkî kêfa wî hat û daem dikir ew tensîqa neqeba Partî û Îttîhad Şabî de sala 1980 de. Peyra ez ê yanî înqîsamatê di hereka kurdî înşiqaqatê ku çêdibûn daîmen terefê rast sekinî, terefê ku bêhtir didît mewqifê wî terefî di xidmeta milet de ye, di xidmeta qediyê de ye û mewqif ji rejîmê û ji qedayê însanî yanî çi ye. Di 81 de înqîsama înqîsamek dî partî de çêbû terefê şer'î re dihat teîda xwe dida yanî tê bîra min em cem mala rehmetiyê Kemal Derwîş bûn hate wê dê teîda wî terefî dikir û win ew terefê dî bê ku ez bikeme tefasîla de li wî canibî sekinî taban ew canib jî ew teref jî mamoste Smaîl Omer yanî tê de bû. Gelekî teîda tehalfa 86a wextê ku çêdibû karekî baş jî dikir belkî heval anha dengê min dikin dihat li cem Îttîhad Şabî, li cem Partî, li cem Yesar kar dikir û em nêzîkî hev bibin dewrek wî rolek wî jî hebû û yanî ew tehalif pêk hat sala 86a de ji kesê ku gelekî alîkar bû ji wê tehalifê re û teîda wê dikir hem siyasiyên û xeyrî siyasiyên jî li canbê wê tehalifê sekinî kêfa wî jî dihat in wela sê partiya hereka kurdî ji tevgera kurdî bûne tehalifek yanî çêkirin. Xwe wê re ez tarîxa hereka kurdî û înqîsamatê Birîna ew çîroka me hinkî dûvdirêj e. Ez Erê dûvdirêj ev e. Yekîtiya me yekîtiya hingî muwehed û şexîlê Îttîhad Şabî dîsa alîkarîk baş û rolek leyzan danûstandin bi her sê terefa re dikir qiyadatê her sê terefa re teşcî dikir û ev yekîtiya me herê serî û çû serî jî û peyra bi gelekî kêfa wî dihat wextê kêfa wî hat wextê damezrandina meclisê jî bi meclisê re bû kêfa wî dihatin û ew meclis û mueyid bû. Wextê teberruat me dane hev tehalfê di 86a de tê bîra min yanî ez jî yek ji jinê bûm ê tehalfê me defterek ji qesaima dayê de ew wî jî boyê deftera qesaya me gelek pere jî dane hev hingî me teslîmî cebha cûda bû. Li Şamê me teslîmî wa kirin dewrek wî baş hebû dane heva qerar e yanî. Belê. Mamosta Enver ez lêborînê dixwazim gotina te bi şekir dibirim û ez lêborînê dixwazim hinek heval û hogirên rehmetî ji welat tevlî me dibin hûn zanin ez car dî dubare dikim pirsgirêkên Ema ez ê wilo gotinek piçûçik ez ê bêjim. Fermo ke hêvdar im wilo kurt ji ber em dixwazin we tevlî xwe kirin. Gelekî kurt daimen di qedayê îctîmaî de yan di ê siyasî de daimen yani mewqifî wîna wek min got îdeolojiya wîna bêhtir ser yesarî bû yanî mewqif ji rejîmê mewqifî wîna zelal bû. Cemî'ê muzaherat û î'tîsamatê ku sewaen ê hereka şe'bî yanî ê xorta pê rabûn ew ehzabê kurdî tev deka de bû û hinekî hişk bû jî di mewaqifê xwe de lêinû daimen rastî digirt û bi hişkî jî digirt yanî. Belê em ê li ser wê mijarê jî rawestin. Dest û hest bin we sax bin. Mamosta ez gelek kêfxweş im. Û sed rehmeta Xwedê lê bê. Amîn, amîn. Hebe yanî xisarek bû ji miletê xwe re çûna vîna. Serê we sax bê, serê we û malbata we Saeta we jî xweş ya Xweyb TV li ser vê ev rola dewra we ku we da me li ser şexsiyet wek Şêx Ebdulqadir Xeznewî xwedî kar bû, xwedî rol bû û teebî bû di ber miletê xwe de û rêz û silavê me ji mêvanê we tev dekara, ji mêvanê we re ji tev dekara û taybet ji malbata wî re û silav ne min taybet jî ji hevalî ê vê taliyê ku gelekî pê re da û disand mamosta Mehmûd bavê Hêwa ez gelek gelek silavê min lê. Ew jî gel me ye, ji bo wê yekê min dixwest ji welat deng dikê, me dixwest em wî tevlî xwe bikin, dest û hestê me sax bin mamosta Ebdulqadir. Hevalên me yê kontrolê heger parêzer Mehmûd Omer yan jî Fêsel Ebûzêd amade bê mamosta Fêsel hûn wan derbas bikin ez ê Belê mamosta deng tê te êvar baş. Êvar baş mamosta Fêsel. Mamosta Fêsel êvar baş. Deng mixabin. Belê. Deng tê te mamosta? Ew cara yekemîn e hevalê me yê kontrol hewl didin Skype'î re we derbas bikin. Lê xuyayê mixabin hinekî pirsgirêk hene. Deng tê te mamosta Fêsel? Heger ne ez hêvîdar im hevalê kontrolê heger ne hevalên kontrolê karibin parêzer Mehmûd Omer ew jî ji welatê me re ye. Mixabin deng nayê mamosta Fêsel. Mixabin. Deng nayê. Hevalên kontrolê eger mamosta parêzer Mehmûd Omer amade bê derbasî stûdyo bikin. Baş Mehmûd mamosta mamosta Hewas Hewas Mehmûd hûn Elo elo deng tê dengê min tê. Belê deng tê hinekî gotkar bê mamosta get wan berguh ka deynî wê hîn baştir bê. Ez ê dengê xwe hildim ne mişkê. Baş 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 baş. Min dixwest ez pirsekî ji we bikim. Kerem ke. Em xêrhatina we dikin û her wiha min dixwest ez pirsekî ji we bikim û kesek nêzîkî rehmetî min dixwest helwestên wî yên siyasî huwa çawa hûn dinirxînin nirxînin û her wiha jî nivîsên wî hûn wek kesek nivîskar min dixwest li ser vê mijarê hinekî hûn deng bikin ji kerema xwe. Spas bo te bo gelê beşdar bûn me re û gelê temeşevana bo Peyv TV jî bi taybetî. Mamosta Hewas ez lêborînê dixwazim hinekî dengê te ne baş e heger berguhek hebin tu deynê yan jî Walla me nêzîkî jî ceriband me ceriband zehmet û kes dora min tune ma dengê xwe Deka hewl bide hewl bide hinekî. Bo rehma Xwedê Şêx bê Qadir heval deng ne safî. Yani jê mikrofonê wa vekirî ne. Mamosta ez bijim pirsgirêk li gel te ye. Ez hêvîdar im ew xelkên menî hevalên menî stûdyo jî mikrofonê xwe bigirin lê ez bêm pirsgirêk li gel te ye. Ka hewl bide. Çêtir be. Fermo. Deng baş e ana deng. Dengê te nema tê, dengê te nayê min. Mamosta berdewam ke, dengê te ne gelek baş e, mixabin lê. Baş biaxivin. Bo helwesta wî siyasî û nivîsandinê wî gelekî di malpera dinivîsand û hevatiya me yanî piştî Şada û bêje ku dilovaniya Şêx Meşûq Xeznewî me hevdû nas kir, me gelekî Cemal Îbrahîm me hevdû dî ez wîna seyara wî digiyan ba matar wan deran bû bû mewqifê siyasî jî di cenaza Şêx Meşûq de wilo min dilê xwe digot nixweskan dibêjin yesqit hizbil baas min dî yek band dikir yesqit hizbil baas Birê pirsî min jinka pirsî baba Şêx Ebdulqadir Xeznewî. Birê min hinkî rehet bûm ku kesin hene karin wilo bêjin. Muzaharata dê derdiket muzahara û mewqifê îna sewî bû û derîba wê jî da tanî û yanî wîna dibû yanî gelek jê yanî teraca kirin yanî bo gelek jê derketin Ewropa gelek jê hedefê wan ne gelekî safî bû ji bo mesela şoreşê şoreşa Sûrî. 2011 çêbû û heta hat girtin jî baqilê me û tade jî lê hat. Mewqifê wî na daîmen mewqifkî wek ku biraderekî got elmanî bû ne bêhtir mutedeyîn muteşedid bû îmana wî xwedî xurt bû bes bi nefs weqt dar sendeyî xweş bûn û bi şeklekî elmanî fikirî û pêşketî bû kêfa ji demokratiyê dihat kêfa ji seqafetê dihat kêfa ji xwendinê dihat mewqifê îna ne sist bû gelekî hişk bû di alî nîzamê rejîmê de û mumaresatê wê vayê ji şe'biya îna gelekî pir be û fireh be. Nizam inşallah deng baş bû ez axivîm û çikî de hebe zê dîsê bersiva we bidim. Belê dest xweş dest xweş mamosta nizam Cemîl Brahîm gel me ye yan no mamosta Cemîl Brahîm ew bê mamosta Brahîm Yusuf bê eger belê êvar baş mamosta Cemîl. Êvar baş serçava. Belê ez dixwazim pirsek wisa ji cenabê we bikim hûn di sala 1970 de hûn mamosta bûn li gundê Til Marûf. Di cem min dixwest ez bipirsim gelo berî wê demê we Şêx Ebdulqadir nas dikir yan wê demê we nas kir û her wiha jî min dixwest nerîn bîr û baweriyê wîn ê netewî we çawa didîtin wê demê fermo. Êvara we tev da baş, êvara bînerê me jî baş û spas ji bo Peyv TV ji bo van programêk pêşkêş dike û van karêk dike. Mamoste Cemîl got keribê kamîra xwe piçkî ser rast bike lêborînê dixwazim. Dest xweş, dest xweş, fermo ke. Ez sala 1970 71 ez li Til Marûf Mamostê medresê bû a seretayî. Di wê çaxê de di wê wextê de min Şêx Ebdulqadir cara ewil nas kir rehma Xwedê lê bi. Texmîna me wê çaxê bekalorya xilas kir wek tê bîra me. Di wê salê di sala 71 gelek gengeşê tûj di nav xelkê me yê Kurda di bi taybetî êg nav di nav tevgera Kurdî de bûn gelek munaqeşe gengeşê germ û tûj çêdibûn ji ber ku sala hefteyî rehmetiyê Mela Mistefa xwest ku her du aliyê partî li Sûriye bike yek û ji bo wilo jî qiyadak merhelî çêbû hatin ji bo ku her du aliya bikin yek re çû serî welhasil ji ber wilo gelek gengeşê germ û tûj çêdibûn ez jî wê çaxê yanî hevalê wek nav lê dikirin yemîniya bûm û Şêx Ebdulqadir me bi hev re munaqeşe dikir me bi hev re gengeşe dikir min nas kir ku hevalê yesariya yanî çepayê yanî gelekî bi xurtî li pişt yesar disekinî û û munaqeşe dikir wek bi yanî da ber çavê xwe wê çaxê ge Şêx Ebdulqadir yekemîn kes bû di nav mala Xiznewî de li gor ku ez zanim wek ku ez zanim yekemîn kes bû ku ketibû nav tevgerê belkî hinek dijî zarwê mala şêx zarwê Hecî Emîn rehma Xwedê li wan gişa be belkî yanî têkiliyê wan bi tevgerê re hebûn lê êk bibe endam ez bê belkî wek ez zanim bi qasî ku ez zanim Şêx Ebdulqadir ê yekemîn bû ku endamê alîkî ji tevgera Kurdî bû. Belkî bandora ê jê mestir lê hebûn. Êgim ew nas dikirin ku bi fikra netewî mijûl dibin. Şêx Ebdurehîm bû, birayê wî jê mestir bû. Wê çaxê helbest jî dinivîsîn, hinek helbest dinivîsîn. Digotin Şêx Seyfedîn bes me ew nedît, yanî wextê ez te merûf me ew nedît li wê derê. Şêx Ebdulqadir rehma Xwedê lê be di nîqaşê xwe de hebkî germ bû ji ber ku gelekî bi pirsa Kurdî ve pirsa gelê xwe ve girêdayî bû. Wek berî niha jî mamoste Hewas got yanî bîr û baweriya wî ê çepitiyê. û ê gor tenişta karkir û cotkara wek nav li wa dikirin û anha jî li tenişta wan disekinî di ber wan de dixebitîn yan jî mafê wan dixwestin dawa mafê wan dikirin daxwazê daxwazkarê mafê wan bûn. Tê bîra me me di nav minaqeşeyê me de min got şêx tu şêx û çep dibêjin em marksînê çawa li hev dike got ders vê meselê ber. Got ders vê meselê ber. Piştre yanî piştî wê çaxê tim me wextê me hev dît silav û pirsîn hebû lê têkiliya me ne hewqas nêzîk bû kêm bû yanî wilo sodfe me hevdu bidîta bi kurteyî mamosta Cemîl ez bêm hinekî kerekî hevbeş we bi hev re kiribû di kerek wesa civakî civaka sivîl di warê ez bêm mafê mirova de yê maf jî ez bêjim hinekî en ez têm ez têm ser wê belê. A belê fermo fermo bi kurteyî heger bê zehmet belê fermo. Tişt nabe. Di wê piştî yanî mesela salê heştêyî notî wek min got silav di nav me de hebû me li hev dipirsî me carê hev dît bes kêm bûn yanî ew ew têkiliya nêzîk tune bû heya ku maf çêbû ez jî wek endamekî maf car re em cemala mamosta Ibrahîm Yusuf me hevdû dît ew jî di nav maf de bû lê min û wî bi hev re karê wilo hevbeş ê yekser me bi hev re nekirî belkî wî li alîkî dixebitî el alîkî din bû. Lê her wextî jî têr xuya bû ku mirovekî welatperwer e, mirovekî netewperwer e, kurdhez e, ji welatê xwe, ji miletê xwe hez dike, tiştekî tişta jê tê, tişta jê dihat pêşkêş dikir û dida. Carna însan tedî belkî ne her wextî 100% serkeftî û ew carna şaştî maştî çêdibin em gişt kevin şaştiya lê ew hebekî di vê meselê de germ bû yanî di mesela girêdana bawerî bû pirsa kurdî û pirsa gelê xwe germ bû tê de. Belê. Belê. Dest xweş dest xweş û em bal bi mamosta Brahîm Yusuf heger derfet hebê mamosta Brahîm El Yusuf nivîskar heger hûn karibin hevalê menî kontrolê mamosta Brahîm heger amade bê. Wala se amade min. Di fermo ke mamosta hevalê menî kontrolê. Xuyaye xuyaye weyna weyna girtinin weyna girtin ne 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 problem ebeden bes deng bê we ne problemek mezin e. Kerem bike mamosta xweş. Mamosta Brahîm ez dibêjim tu li hundirê stûdyo bê tu dikarî heger tu pirsgirêk hevalê menî. Na na ez na na min jî destpêka yani xelekê de zûlo Tu me dişopînê yanî lê pirsgirêkên Mamosta Brahîm tu gel me yî? Ez amade me ez Baş baş ez ê ez ê ez ê pirsek min wesa ji we heye. Di bwara Şêx Ebdulqadir de yanî wek kengî ew nas kir. Wek em dizanin Şêx Ebdulqadir endamê Yekîtiya Nivîskarên Kurd jî bû û herwiha endamê Rêkxistina Mafê Mirova bû, AMAF. Vêca em dixwazin hinekî li ser wê yekê hûn ji me re deng kin û herwiha jî hûn ji me re bidin xuyakirin çi demî şêx tevlî we bû û têkilî çêbû. Fermo. Belê. Êvara we teva bixêr. Rehma Xwedê li Şêx Ebdulqadirê Xiznewî bê û giranî navî sê sal derbas dibin. Bawer bik yanî wilo Şêx Ebdulqadir yekî ji hevalên gelek nêzîkî min bû ji gava ku golo me dostanî da hev ji bilî têkiliyên ê malbatî ew têkiliyên ku berê hene. Tiştekê ez dixwazim bêjim ez zarok bûm belkî 4-5 salî bûm xelkên gund ji mir digotin Ebdulqadirê Sanî, Ebdulqadirê Dua. Min bîr nedibir çima ji mir dibêjin gundê me gundekî biçûk bû jê digotin Girê Fendî. Malê tê de tev wek wek yek malê bûn yanî wilo min caran min digot gelek caran min pirtûkên xwe jî gotiye gava ji malkê çû malkê wek me roj xurfak yarê xurfak hingî gelek me hez hevdû dikir. Dûre min nas kir ji mir hat gotin zarokiya min de yanî got em dibêjin Ebdulqadirê Sanî Ebdulqadirek hebû Ebdulqadirê Xeznewî bû hatibû vî gundî emrî wî 5 salî bû berî têkevê dibistanê hîna zarok bû diya min bavê me û xelkên gund Hecî Silêmanê Millî Hecî Silêmanê Îsa yê mala Xidir Axa û pîreka wî çûbûn wir Ebdulqadir hez wa dikir xwest buwar bê ji wê şûkaniya xwe dê ev hadise belkî Şêx Ebdulqadir zanîbû bes xwest anha wek dibê zarok Doktor Mislih jî me rê û Şêx Mubarek me rê xwest ew jî ekîd malbata me jî malbata wî jî me dişopînin. Hatibû gund wilo demek baş mabû. Şêx Ebdulqadir biçûkaniya xwe yanî gundî gelek hurmet jê digirtin kurê Şêx Masûm e, Şêx Masûmê Şêx Ehmedê Xizayê yanî wilo hurmetek wî zêde hebû. Carna wilo wek dibê wilo tît wek me jêr digot mûşakis yani mûşakesatî biçûkanî hebûn şêx fe وەختا گۆ ez mezin bûm mûşakesatin min jî hebûn helê gund çavê xwe digirtin yani ser mûşakesatê şêx ser ê min jî digirtin ca digot tu yani wek bê dîroka wî dubare dikî ev ev wêna wî wilo bala min dima طبعا ما هبدو نديت ريامه وقت بي او وقت بي فار يعني وقت بي تمني يعني چەند ساڵکی ژمە مەستر بوو خوێندناوی بەری خوێندنامە بوو مەهدوو دیت یعنی چوکانی گواڤا گۆم چوون تەل معروف گاراڤا گۆ جواتن مالباتی شێ دبوون یعنی هاتن جەم یعنی ختیارên me ew jî بوار dihat شێ عەبدولقادر بس ئاپەکی مر gelek dost بوو عەبدولقادر بس یعنی وەک دوێ یعنی حاجزێک نامەت هەبوو حتا گۆ ئەس بووم مامۆستێ زمانی عەرەبی ما تێکلی هەڤدور کردنیش بەرکۆ وەک بێ دیرۆک مە هەیە سەروێ دیرۆکێ بەدەستی خۆدا دەسێ هەبوو ئەو تێکلی بڕاستی یعنی گەلکی هاتن ولۆ کویرکردن دەمەکێ دێ دەما پشتی شەهید يعني شهيد كت شيخ معشوق خزنوي ولو طبعا بري بيجي شيخ معشوق ولو بیرۆک وی هەبوو بیرۆخە بەکردبووش بۆ سەفارات دەهاتێنێ و تێکلی دهاتێنێ و بڕاستی ئەم چەند حەبە بوون ئەم gelek نێزیکی شێخ بوون شێخ معشوق ئەو ژی شێخ عەبدولقادر دەهات حازر دبوو وان وان هەڤدیتنە یعنی دوور دێ نەرێن من وی جارنا gelek جارە وەک هەڤدوو بوون وان هەڤدیتنا دێ پشتی گۆ شێخ شەهید کە دەما یەکەمین شێخ مبارەک تێ بیراوی بە هەڤدوو شێخ خورشید جی تێ بیراوی بە هەڤدوو مەولۆ کار کرد کە ئەمێ چ بکەن يعني بو وقتها هات گرتن بنچاف کردن وقتها گو رفاندن المهم قال ما بهفدور تێکلێمە يعني بهفدور خرت بوون دوان ساڵە دێ بوو ئاواکی ڕۆژانە بەرێ هەفتەیە دێ 15 ڕۆژ هات بەلکی جارە مەفدود دیت دهیفکێ دێ دڤر دێ مە gelek تێکلیە ئێ ڕۆژانە مە بهفدور کرد ئەو ئەز وی و gelek خۆرتە بوون ناوان محەممەد زەکی بابێ سەلار هەوالی وی ئێ ڕۆژانە بوو ینی ژمەتەوە بێتر ینی هەوالی وی بوو هەوالی وی دبستانی بوو هەفدور کار دەکردن هەفدور خوندبوون تێکلیوان بزۆرە بوون. وی زانی بوو بۆ شێخ معشوق ژدورانی بێ گوتی ئەز وەرم يعني درابطا مەی نویسکارە دێ وی زانی بوو بۆ شێخ معشوق گوتبوو مافێ بڕۆڤا دژی ئالیکار بێ شێخ مراد جیزانی و شێخ مرشد جیزانی فەوی خواست کە ولو طبعا زارۆکەی شێخ زارۆکەی شێخ معشوق رحمە خودێ لێ بێ وان ژی دەستپێکە ماف کە ئالیکاری مەرکردن شێخ عەبدولقادر خورتی تەڤلی ڤان هەردوو وەک دبێ ڕێخستنا بوو ئا مافژی و یەکیتیانی ویسکار بوو یەکیتیانی ویسکار تێکلێ بە هەڤدوور وەک دبێ قوت نەبوو شێخ عەبدولقادر gelek tiştê got منێ بگوتا yani hat yani hat yani hevala ê berî me ser wî ka gotin bi rastî tê girêdana wî tevgera Kurdî girêdanek yani gelekî hebû hevalên partiya yekîtî. Ser wê mijarê jî mamosta Îbrahîm Yûsif em ê werin ser wê mijarê pirsek min wesa balkêş hebû bi rastî min dixwest berî herê ez ji we bipirsim ew miletên miletên derdorî me hinekî wesa taradayê ji bo berjewendiyê xwe bikaranîbûn Kurda bi dilek paqij û ew timî kar û xebat di ber olê de kiribûn. Li vir tiştek wesa balkêş min dixwest ez ji we bipirsim. Şêx Ebdilqadir û herwiha Şêx Maşûq jî kariyan wisa em bibêjin rengekî balansekî peyda bikin di navbera ol û mafê gelê xwe yê netewî de. Belê. Belê fermo. Belê. Şêx Ebdilqadir wek dibêjin cara civatê me hebûn li mal. Ana pirsek ji mamoste Cemîl kir we got wek kar hevdûr kiriye. Em wek yanî wek şebekakê bûn bi hev re di warê mafê mirova de mamoste Cemîl di warê keskayî de bû berpirsyarê keskayî û êm em di di maf diman car cara me hevdû civata dît. Fe Şêx Ebdilqadir dihat wê civatê me ê emanê amê ê meclis umena a maf wê bê sicada xwe datanî wek Şêx Maşûq wexta got hat ceme sicada xwe datîn li mêja xwe jî dikirin û wek dibê karê xwe yanî yanî xebata xwe dikir. Şêx Ebdilqadir tiştek heye bi dixwest heqê wê bihata dan yanî. Nivîskarek bû, pirtûk wî heye, ew pirtûk nizam belkî gelkî guhda. Mamosta hewas kir, min got Belê, belê, belê. Pirtûk wî çap kiriye ser ser malbata Mala Xeznewiyê. Mixabin carekê Şêx Mubarek wî anî Ewropa û problemek çêbû ez û Şêx Mubarek belkî em Xweşik ser ne nesekinîn jî xortik nizam niza çi ser wî bêjim derheqê wî de wek fitnakê kir hişt go ew şêx Ebdulqadir li ber çavî reş bê û vegerê welat yanî go li vir bimaye belkî îlaca wî jî belkî wê belkî bêtir hebaya yanî ez tim nerim min wî xortî wek bê tadak mezin li li Şêx Ebdulqadir kir hişt go ew xort vegerê û Şêx Mubarek zanê û malbata wî jî tev dizanin. Gelek cara Zakirat Şêx Ebdulqadir hebû. Zakirat gelekî xurt. Digot bavê te filan tişt wilo kiriye, filan wilo filan tişt kiriye. Partiyan Kurdî wilo kiriye. Çûna Şêx Seyfiddîn cem Seydayê Berzanî filan salê wilo bû. Dîsa ez xwazim bêjim Şêx Seyfiddîn piçûkanî bîranînin minî malbatî gelek pêr hin. Ana îşare wek bê îşaretek wî heye ser ser eniya me yanî. Wilo tiştek heye belkî min bîranînê xwe nivîsandine. Du mal dihat gotin cem bavê min bû yani dihat cem bavê gelek ew jî tiştin hebûn yani wilo di wir de Şêx Ebdulqadir digot digo digo tesîra min bok mezin bû ew mestir bû Şêx Maşûq digo digo ê min bendora min Şêx Maşûq hebû wek yani rehma Xwedê li her dua bê digo wek mamostî wî bû digo bandora Sêfiddîn jî li me hebû. Yani ê yekemîn ê got kar kiriye Sêfiddîn Sê Şêx Sêfiddîn ê dizwa Ebdulqadir ew Şêx pirtûka wî belê belê گفتگۆک گفتگۆک من و wî ser vê pirtûkê carekê çêbû amû Şêx Ebdulqadir ew jî carekê dema wê dibêjim. Fe bîranînî xurt min digot şêx ez hêvî dikim got bîranînê xwe binivîsînî. Tiştin wilo hû hûrayî li ser wan axivî bi rastî zakira gelekî xurt bû. Di dibistana de xwedî helwest bû. Ew gelek hebûn ev îdariyînê medresa ê got wilo xwe dîtin diktator yek ji wan xwe dît wek berpirsyarê mefrezak emnî bi rastî gelek dûrê wan sekinî carna min dît yani mamostenên zima mamostenên hebûn dibistana de kêlek wî kar dikirin yani ditirsiyan gislavê lê bikin ji ber ku xwedî netew bû carna diaxivî ser wek serok Komarê Sûrî di wê demê de ve ji ber cefirîn ji ber Şêx Ebdulqadir û bi taybet jî di wan salê ku piştî Şêx Ebdulqadir şehîd ket yani helwestên gelkî germ û gelek cara ez ser wî tirsiya. Carek heye helwestek heye jî bi min re kiriye dixwazim wê bêjim wilo min nivîsanî di gotarên xwe de ji min re vîdeo hatin xortên Reqayê Dostên kurekî min bûn ê Aras, kurê min ew li Himsê dixwendin, ewana Kurdê Reqayê bû, çûbûn Newroza xwe bikin, kurê min jî hatibû mal, Newroza xwe li mal bike. Ew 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 teqîna yanî rejîmê wexta xwestin Newroza Reqayê xera bikin. Ji ber vîdeo kişandin wan li Reqayê yanî muraqebe ser wa hebû û belkî vîdeoyê wan înterneta wan jî qels bû nikarîbûn wê wê vîdeohan bişînin. Ew vîdeo ji ber xistin hebek xistin elbak wek bê a dermana û şandin. Êvarî kurê min ji min got Aras wallahî dermanek hatiye û di hundirê dermanê dijî wek sîm kartek heye û çûçike û flaşek çûçike û. Weqaê ê ê ê ê ê Newrozê giştê de. Ji ber ku hindik hinek bela bûn di televîzyon kê de û êdin yanî bela nebûn suret tenê yanî êdin bela nebûn. Fa taban rok di do sê bi ez gelek qeliqîm ez gelek tirsiyam û min di gotarek xwe jî gotiye destnivîseke min gotiye eşhedû ennenî xift yani wê demê ez bi rastî wilo tirsek bigirt ji ber ku ez hatibûm sekinandin û paspora min ji min stendibûn û Şêx Ebdulqadir û hinek li dor min bûn û hinekî nêzîkî rejîmê wilo ez naxwazim yanî giran bikim yanî wan jî wilo şerê xwe şer dikirin yanî Şêx Ebdulqadir di wê demê de ez giyandim ciyê ew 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 ciyê ku tehwîlat hatinê ez çûm ez bînim rastî got zêbter derbasim got şêx tu bisekin heger ew ew sekinî ew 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 tarda got ji hatî sekinî divê herim bînim rastî ez çûm lêborîn ji xwestin got îro sêro winda bûbû em bor neştaxilîn nuh yani hatî giyayê me avayê mirahiştê û ez giyamê bi rastî yani ew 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 çend deqê got derbas bûn û ew hatine han ê min birê xwe dabû perê min birre bûn tiştê got hesabê xwe kiribû ku bidin girtin. Yani lehezatin wilo gelekî zehmet de bi hevalê xwe re yani bi rastî sekinî de ji hevalê xwe red da karin me zêdeyî wilo hene zaxwazim bi rastî ez tiştê gotna dawî ez bêjim ji hepsê derket ser wefa awî ez bêjim Brahim Ebdîlah werjî anî bîra min û me henek kirin belkî ez û Şêx Misleh me jev dûr got ez ê nîvê wê bêjim nîvê got vê gotin ez ê bêjim ji ji hepsê derket wî girtin wexta muteqel bû di şoreşa Sûrî de yani endamê maf bû endamê wekî fe tên di tehqîqê melefata pêrve dikin divê ti kar dike berî wê jî tehdîd dabûnê û filan filan ê gotibû dê distînê vana طبعا وي تحديا واكر بو ده هندر تحقيق ده يبدو وقت ملفين من البرو يفكرون ويترص يعني تخص انه يترصينه فشيخ دري مال ناري مال نزانم ديريكت بشتي بنيف ساعات كيف ساعات كي مبليس دركت ومري وال مالا تليفونك مالا تليفونك تركيا هو مر وقت بتاشير كر وقت جوتن من الوابا قرانش تليفونها خي برات بو ابراهيم موا قامشلو ودوفري طبعا بيشتي هات تركيش بر او ملف بكر وشو قوتايا براسي دمك دليوي دبو قول لاوروبا بي بيشي شورشا سوري بر سدا من هبون مخابن او خوناوي بيك نهات دوري قايل بو بوضعي خو بروشا خو آل تركي ولو قهرتن شيبون طبعا نرين ما يتجنجي هن داعش مال باطا واخس وقتا مرقد داعش تدمير كر يعني اوجه هلوستن ويهون از خازم وقت رونشتك برفرتن ورو كايو سرما جارجي رحمه خدي لي جاري اسلام المل شيخ مبارك مال باطاوي الرخامه جا مصلح اكو هرصال بيراني ناوي خوازم اسلامي خبيجيني مي وزارو كبير وشكاك مصلح رجي وقت دستيوي وقت دستي مدين تخازن اوجي وقت بخير خلف لخير سلف ايجو براسيجي او البندري وقع فاني خوام بيرنن وبيتم بزورة بن برگو تكليك ديروكي نامدي. دەست خوش بێ مامۆستا ئیبراهیم یوسف ئەم gelekî memnûn ji tevlîbûna we jî min ez cardî dibêjim mixabin li welat girk Doktor Hesra Kisra Herasan tevlî me bûbane û herwiha parêzer Mehmûd Omer û mamosta Mihemed Zekî ê ku herî nêzîkî rehmetî bû. Mixabin her sê kes jî nekariyan bi me re amade bin ji ber pirsgirêkên înternetê rewşa welatî xirab em hinekî xemgîn lê em çi bikin lê bija ez dibêm hinekî du vîdeo ji bo me şiyandina ez ê ji hevalê min ê kontrolê bixwazim heger derfet hebe wan vîdeoa ji me re pêşkêş bikin. Mamosta Her baş mamosta ji te û mêvanê te re. Ez pêşî dixwazim spasiya kanala Peyv TV bikim ku ev derfet da min. Ez dixwazim pêşî sersaxiya zarok û malbat û dost û hevalê mamostê hêja û delal ê nemir Abdulqadir Xizneyî bikim. Naskirina min û mamosta Abdulqadir Xiznewî çêbû di şerha şoreşa Sûrî de me bi hev re karê civaka sivîl kir. Ji wî karê ku me kir di hey'a ew munezema E'lam Qamişlo bû li Ihya el-Mujtema el-Medenî. Ev kar ava bû bi karê gelek xortê hêja û delal, xortên roşenbîrê Kurd bûn. Me bi hev re hema me kar kir ku me ava kir. Pêşî doza me ji E'lam Qamişlo bû Wehdet el-Xîtab wel-Qerar el-Siyasî el-Kurdî. Me kar kir ba xorta hema bi hev re me. Eno me xwest em kongirekî kurdî ava bikin ji bo tewhîd xitab ul qirar siyasî el kurdî. Em giyan partiyên kurda tebat. Lê partiya çûn ji xwe re kongir ava kirin. Me xwest piştî ku kongir ava bû, me xwest hinek partîn hebûn, iqsa bûn ji kongirê kurdî, me xwest em wa partiya jî derbas kin. Tiştêk me karîbû bike bi cihûdê mamoste Ebdulqadir û xeyrî ji xorta bû, ji xortê Elanê Qamişlo bû me hewla dikir lê baş bû avakirina kongira kurdî bû. Piştî ku kongira kurdî hat avakirin û xîtaba kurdî teqrîben nêzîk bû, em nabê bûn yek lê baş. Belê mamosta dest xweş bê mamosta Fêsal ez bêm belkî vîdeoya wî jî hat birîn. Heger tiştî dî hebin mamosta Ebdal cem we ez bêm vîdeoyê dî Kurdî hat avakirin me xwest karê xwe bikin karê civaka sivîl. Me berê xwe da karê civaka sivîl me gelek munezematên medenî ava kirin yek ji wana munezema a Îxasê bû a got Mamoste ê hêjayê nemir Ebdulqadir Xizmeyî bi xwe ser û ser wê kar dikir yanî. Ev kesê ku ji menatiqê daxil dihatin ê ku ji cihê şer û kuştinê dihatin be vê derkê me hawilan em karekî ji war bikin alîkarîkê bikin welew alîkarîkê besît. Dindirê wê jî dindirê vî karê xwe yî dijî me karê ê şari'ê me dihewiland em binizimîn bêtir me gor imkanatê xwe me mihawile dikir ku em karê xorta bikin yek cihûdê xorta winda nebe. Me gelek mihawilat kirin ji bo tensîqiyatê kurdî ku bibin nêzîkî hev bibin yek. Wê çaxê hebû Îtîhada Tensîqiyat Şebab el Kurd hebû, a Sewa hebû, a Avahî hebû. Me dixwast karekî xweşik em nava bikin ew bigîne em dawa bikin em alîkar bin bar. Me gelek caran em diçûn bajarên din me em hazir dibûn di muzahirata de mamoste Abdulkadir Xiznewî tê de hazir bû gelek cara yek jê carekê li Dêrikê Xwe dixwazê Kurda li wê derkê da muzahirakê dikirin ji bo xitaba Kurdî bi yek. Şêx Ebdulqadir rehma Xwedê lê bê li wir hazir bû heta ştaxalîk jî di wê çika xwe de da. Belê Kek Ebdal heger vîdyonî dîp hebin. Yekê meha yekê di 2012 Elana Qamişlo û Xortê Dêrikê ê kesê serbixwe civaka Kurdî nû yekîtîk çêkirin wê çaxê em bi hev re me kar kir û em bûn yek me karek xweşik kir xortên hêja delal bûn ew jî wê çaxê rehma Xwedê lê bê mamoste Abdulqadir Xiznewî hazir bû. Me re hazir bû û me piştî wê yekîtiya me me gelek munezematên din çêkir wek munezemat Edale Întîqalî û Musalih Wetenî ew em ava kiribû. Wê jî karê xwe şik kir tesîq întîhakatî ê ê ciramê ê nîzam û ê hatin girtin û kesêkê tezîb kirin ew jî wesiqandin. 2013 de gelek mudayeqat ji me re çêbûn, gelek ji me ji qîbelê taban ê nîzam ê rejîmê gelek ji me derketin em belawela bûn. Cara dawî bû me mamoste Abdulqadir Xiznewîdê rehma Xwedê lê be di 2014 de bû meha niha li Tirkiyê li Stenbolê me li wir me hevdu dî me li wir xatir ji hevdu xwest û piştî wê na Me nema hevdu dî. Belê. Dilovaniya Xwedê lê bê. Ez nizanim heger vîdeoyên dî hebin mamosta Evdal heger nebin ez dixwazim em jî ber bi hêdî hêdî ber bi dawiya xeleka xwe ve diçin. Ez ê derfetê hinekî bidim mamosta Mubarek û herwiha Doktor Mezher û û mêvanên stûdyo de û li kurtayî eger tiştekî bixwazin bibêjin û wisa em ê xeleka xwe bi dawî bikin. Fermo kin em mamosta Mubarek em ji we dest pê bikin. Ê baş spasiya we dikim. Vîdeo nema newlo? Ez dibêm belkî belê ez dibêm mamosta ne. Bi rastî pirsgirêkekî wisa hebû li me dixwest me bibin kekê Mihemed Zekî ew yek ji wan kesên herî nêzîkî. Kak Mihemed Zekî û kak mixabin mixabin îro jî berî berî weşana zindî me bi hev re deng kir amade bûn ew jî û Doktor Kisra jî û lê me û parêzer Mehmûd Omer jî mixabin rewşa wan taybet wesa ew bû mamosta Hewas û mamosta Cemîl hûn jî herêkî hûn bixwazin tiştekî wesa bibêjin û em ê hêdî hêdî programa xwe bi dawî bikin. Fermo kin. Belê kak Xurşîd. Belê. Belê hemî tiştî spasiya hemî mehvanên ku hazir bûn. Ez tême çavê wa yek bi yek. Îro li cem me ez birayê şêx im. Şêx li cem me nemiriye. Şêx Li cem me teva, li cem me teva. Bi hezirbûna we hemika şêx weke îro nûka ji diya xwe re çêbû. Ez zor spasiya we dikim û gelekî jî ez hêvîdar im ku mesajekê ji biraderê me hemika re dişênim. Kak Brahîm Kêlikadî got, Mesela şêx û xort û vir de wê de min nexwest şêx bimêne. Ez û şêx me çûme li filmekî meyzand ew filmekî dokûmanter çêbûbû li vê dê festîvala sînema kurdî hebû li Pontaxliyê nêzîkî te nêzîkî Swîsre ka Xurşîd ew menal navê çiya Talibê Saz Abdulkadir bû. Ser qiseta wî serekî Kurdê me Bakur ji hatibû Swîsre û hingiv mejê hingiv terbiyet kirin. Vêca ji welatê xwe dev ji welat berdabû ev tenê mabû di odekê de. Vêca şêx duê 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 lehzeyê de şêx girî. Ino şêx wek însanekî îctîmaîyen û donist û îro îro hate xuyakirin ev qe cemaeta hat rûnişt behsa şêx bû dûr de min got cihê wî ne li Ewropa ye. Ev ji bo xatirê ku ez bên me dilê kak mamosta Îbrahîm ez şa bikim yani mesele ne meseleke xîlafê bû meseleke ji bo xatirê şêx û civaka wî ne Kurdistan bêhtir mihtacî şêx bû bi Ewropa. Belê dest xweş bin Doktor Muslah. Ez gelkî spasiya we dikim sê ser vê programa ha. Bila xest mamoste Xorşîd û hûn hemû amanê min in. Çi kesê dostê bavê min bû ez gelkî şukra we dikim û ez gelkî îhtîrama we dikim. Mamoste Brahîm înşallah em li gora mesuliyetê bin û em şopa bavê xwe bimeşênin. Ez ê diştariya ji amê xwe diştariya tarî got behsa girî kir. Bavê me we behsa yê kir saeta xweş bê di tişt cem wî hebûn. Dînê wî na û bi miletê wî na welatê wî na. Û ew her du tişt di giriyê wî de xuya dikirin. Bavê min got zikrê pêxember dihate kirin û zikrê Kurdistanê dihate kirin digiriya. Giriyê wî dihat. Ji hijêkirina wî na ji pêxemberê me û ji hijêkirina wî na ji welatê wî ji Kurdistana wî na. Ev kesê me wilo sîfatê wayî gelkî mezin hene û diçin rehmetê dimînin sax nav me de. Em ê ji li wa sax hêlin û em şopa wan nabimeşên. Bavê min rehma Xwedê lê bê Şêx Abdulqadir ne yani insanekî dikare bibê şe'bî bû nav nav milet de bû. Ji aileke mintiqê de mezin bû welakin derket nav nav mujtema. Divê em daimen nav şe'bê xwe de miletê xwe de bin. Em em ê zê bi kulî çi ne birînê mujtemeyê me çi ne em karin wa birîna derman bikin. Şêx Abdulqadir hiş xwendinê dikir. Gelkî hiş xwendinê dikir. Ez dawa min ji miletê me re û şe'bê me re em berê xwe bidine xwendinê. Bê xwendin em pêş nakevin. Û bê xwendin em dewletê ava nakin. Û bê xwendin em nakine pêşiya mileta. Xwendin esasê hemû tiştî. Em jî dengê xwe û ilm esasê hemû tiştî. Bêguman. Ya duwa Belê fermo. Gotineke wes Şeyh Abdulkadir tiştekî gelekî baş balê hebû belkî nehata daimen rastî cem wî hebû. Rastî cem wî nehebû. Û rastî jî tişkî gelekî mezin e. Ya dilê wî nade ser zimanî nabû. Nebû di şexsiyê şexsiyek bû em dixwazin daimen em dûv rastiyê de bin û şuca bû cerî bû. Taban çîrok hene wext nîne em bêjin behs kin Ustaz İbrahim hekî wilo cerî bû tiştê heqiyê digot ku dê bana netirsa. Spasiya we dikim û Xwedê ji we razî be û inşallah carna dî me hevdu bînin. Hêvîdar em û şêxê bimîne dilê me de ji ber ku kesekî nêzîkî gelê xwe bû xidmetek pîroz kir. Mamosta Hewas, Mamosta Cemîl fermokin em Belê. Elo. Elo elo. Belê, fermo, fermo. Bi rastî tiştek hebû min ji bîr kir ez bêjim Kak Brahîm anî ziman ku hinek ê dibistanê di melimê medresê ku xwe behsa navê Abdulkadir bû hingî ku diricifîn ditirsiyan. Berî gizerim Kurdistanê te dî mersûmê 49 derketê ku eqarat men'a kirin ku terxîsa ma terxîsa derxin muwafeqatê emnî û min xwe karê xwe dikir gizerim Kurdistanê û di wê fetrê de birê min jî hevalê wî bû Saz Fewaz Mehmûd Sazê Ilûm ê em min çûbû jêr gotibûn birê te yanî ser min dibêje no bi Brahîm Yusuf û bi Şêx Abdulkadir re digere. Yanî wek bi mana heta tedexul heyata me îctîmaî jî kirin. Min got wela yanî esbab gelek ketin ser hevdû de bi Xwedê mana min li vir namîne ez 2009 çûm Kurdistanê û ana Şêx Mubarek anî bîra me got ji min re got no Şêx dixwaze derkeve ji min re telefon vedikir yan email dişand no dixwest derkeve ew got me me hêj guhara Tirkî yanî wê çaxê gelekî nayê bîra me bes ez bê qey îtîsalek wilo tişkî wilo çêbû. Rehma Xwedê lê bê û cihê cennet bê û wek bêje wek di dilê me de yê û wek wana gotin yanî wek yanî di hundirê dilê xwe de dilê dilê zarokekî bû, tiflekî bû, berî bû û cerî bû û heqî qebûl dikir û neheqî gelkî qebûl nedikir, ebeden qebûl nedikir mutleqen û saeta we xweş. Ya we xweştir gelekî mamosta Cemîl fermo. Belê spas dîsa. Yani rehma Xwedê lê bi Şêx Ebdulqadir bi insanekê wek me got welatperwer bû, milletperwer bû. Ez çima min got belkî ê yekemîn bû di nav zarwê mala Şêx dige ketibû nav tevgerê. Ji ber ku wextê em li dibistana Til Marûf mamoste bûn piştî wek ereb dibêjin dewam xelas dibû Xaniyê me, odê me, mamosteyan zarwê mala şêx dihatinê. Taybetî zarwê şêx Mesûm rehma Xwedê li gişe û ê mayî jî emrê wan dirêj be. Çaxê şêx Mubarek ez bêqey hebekî biçûk bû, belkî sefê pênca bû ya ê şeşa bû. Belê belê belê. Şêx Meşûq belê şêx Meşûq sefê pênca bû. Pevre bû. Yani ev ev ê geznavê wan dibêjim ne ji cîlê Şêx Ebdulqadir bûn. Ê ji cîlê wî ê bi me re bi mamosteyê medresê bi min re yani ez karim bêjim. Diket siyasetê û diket meselen siyaseta Kurdî de tenê Şêx Ebdulqadir bû. Ê din wekî din ji xwe re diştexilîn em sohbet dikir me. Ji ber wilo min digot Şêx Ebdulqadir ê yekemîn bû ê got ket nav rêza tevgera Kurdî. Ez tişkî din jî ez dixwazim bêjim ew jî zikrê wî ê xêrê be Şêx Ebdirehîm belkî hîna jiyanê yê Xwedê emrî dirêj bike. Em carekê wilo sualîn ser helbesta ma helbesta nizanim çi got wela dîwana Seydayê Cegerxwîn di mekteba kalkê me de yanî rehmetiyê Şêx Ehmed. û carekê Seyda dîwana xwe pêşî çap kiribû û hat Til Marûf got nusxek ji dîwana xwe da Şêx Ehmed, Şêx Ehmed jî wê çaxê sed wereqe dayê. Sed wereqe jî wê çaxê te karî û pê gundek bikiriya. Yani perakî gelek bû mesela sala 49 de 48 49 de wan çaxa. Ev jî yanî ji bîranînê wê çaxê ne. Gelek tişt li bîra min e bi rastî ê Til Marûf herî bêhtir tên bîra me mesela belê mesela Şêx Ebdulqadir bû danûstandina me wî wê çaxê di gelek nîqaşê me di cer re rehma Xwedê lê bi Cengo Ebdurezaq Cengo hazir dibû. Belê rehma Xwedê lê bê belê. Ew ji Tilxezef carna dihat me bi hev re nîqaşan çêdibûn û germ bûn hasil. Rehma Xwedê li gişa bi heçê çûyî û serê malbata Şêx sax bi û ê mayî jî Xwedê emrê wan dirêj bike. Spas ji Peyv TV re ji bo vê derfetê. Saeta we xweş, şeva we ma xweş, destê we sax bin. Gelek kêfxweş im Staz Cemîl got min tu dîtî dîsa. Tê bîra min xweş tê bîra me em sefê pênca bûn Şêx Maşûq û ez em sefê pêncan bû rast e xebera te ya. Wîngî Mihyedînê em ê Ebsamed jî û Ebdulhemîdê em ê Ebsamed em ê Necmedîn jî ew jî tevgerê de bûn. Ew jî ca Ebdulhemîd belkî hebkî biçûk bû çaxê ne min digot belkî negihabû negihabû têkevin nav tevgerê. Belê belê. Şêx Mubarek wê çaxê di di xwendina we di Medresat el Marûf digotin medresa rîfî ye. Heya rîfî bû. Pirtûkeke çandiniyê hebû min ders dida we sefê 56a. Min dersa zîraet. Belê belê. Belê. Sala xweş melûr qedan. Xweşim ez kêfxweşim dan hevdu û spasîk taybet ji bo we teva û hêvîdar im cihê şêxê me dilovaniya Xwedê lê bê û cihê wî behişta rengîn bê û em sersaxiyê bi navê xwe bi navê Peyv TV cardî ji malbata wî re Doktor Musleh, Doktor Mamoste Mubarek Xeznewî û her wiha ji heval û hogirî wî re dixwazin û bînerên hêja te xelekekî bimînin di xêr û xweşiyê de. Îbar.